Artêşa Tirkiyeyê ji sibeha 20ê Mijdarê de 2022 wan de di bin navê Operasyona Penceşûr de dest bi topbarandina seranserî herêmên Kurdan li Bakurê Sûriyê kiriye. Li gorî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ew amadekariyên êrîşeke bejahî li ser deverê dikin. Ev yek jî bûye sedema metirsiyan li kolana Kurdên Sûriyê. Welatiya Qamişloyê Medîne Mihemed dibêje ku eger êrîşeke nû pêk were, ti cih tune ye ku biçinê. Ma em bitirsin mê çi bikin netirsin mê çi bikin ma em ê birevin bi ku de? Em birevin jî xortê me û zilamê me bi me re nayên ma em ê tenê birevin herin bi kurd. Em ê li ciyê xwe bin heya min e bê Xwedê çilo dike. Heya ji me tên dernakevin. Xelkê deverê bang li hêzên navdewletî bi taybetî Emerîkayê dikin ku pêşî li van êrîşan helwesteke rişt nîşan bidin. Karmend bavê Ehmed dibêje ku hêzên Kurdî ji bo aramiya deverê gelek qurbanî danîne, lewra divê Emerîka parastina deverê ji êrîşan bike. Emerîka bi roleke wilo mestir û firetir li aliyê Kurda bisekine. Nabêjin bira bê dewleta Kurdî çêke, bes eleqel hema himayeta mentiqê bike ji van tehdîdatê Tirka. Li aliyekî din şîniyên herêmê dibêjin ku Bakur Rojhilatê Sûriyê beşeke ji Sûriyeyê ye û ji bo rêgirtina li pêş êrîşan divê hemahengî bi rejîma Şamê re pê kirin. Bavê Şelal karkere ji Qamişlo ye dibêje divê danûstandin bi hikûmeta Şamê re bêne kirin ji bo parastina serweriya xaka Sûriyê. القضية الكردية divê hela fi Dimeşq û giş pevirûnên bigihên helek silmî û adil ji vê qediyê. Hêjaya gotinê ye ku hêzên Tirkiyê di heyama du rojan de derdora 43 xal li Bakur Rojhilatê Sûriyê bombebaran kirin. Di nav de bargeheke hêzên Koalîsyona Navneteweyî li Hesekê û avahiyên pêşesazî li Kobanê di encam de sivîl û leşker bûne qurbanî. Li gorî Navenda Ragihandina HSDê di encama êrîşên ezmanî yên Tirkiyê de 29 kesan canê xwe ji dest dane ku 13 kes ji wan xelkê sivîl in li gel şervanekî YPG û 15 leşkerên artêşa Sûriyê ne. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.